بريت كافينا او دادواري اگر خود پسند کرن و دست پارێزەران لە دادگەها بلند ئەمریکا بوو دەمێ دەهان ساڵان قایم بکەت. Ez bir ûjê dibînim. Ew ê ez bêm, ne biçim. ئەوی بەڕەوانی جەڕابردوویە خۆ کرد پشتی کریستین بلاسی فۆرد لە هەفپەیڤینێکێدا دەگەل واشنگتن پۆست کاڤێنا گونەهبار کرد کۆ لە ساڵên 1980دا لە دەمێ ئاهەنگێکê destê xwe bû dirêj kir û got ew ji jiyana xwe ditirsitin lê kavîna bi temamî ev tawana red kirin û got qet ev kare nebûye. Divê bi cidî seredarî dêgelvan gunehbarkirina bikin. Demokrat û hindek komarî ji komîta dadê ya civata sînatoran daxwaza gîrûkirina dengdanê li ser kavêna dikin. Dr. Ford deserves to be heard. Dr. Ford hejî em guhê xwe bideyne û prosa dengdanê dê bîte bêrêziyeka mezin bo jinên Emerîka û xaleka her deme di pîroziya dadgeha bilind da. Sînatorekî komarî dibêjetin komîta dadweriyê dê rûniştineka guhlêgirtinê derbarê wan tawankirinan bestit û got Kavîna û Ford amade ne vê pirsê li berdem komîtê çareser bikin. This has to be fair and thorough. Divê ev pirsa bi rewayî û bi temamî bid û nabid bête dabeşkirin. Eger em bi rastî dixwazin bigehne rastiyekê, divê rûniştin nebite çek, dijî ew ên zelama gunehbar dikin. Lê Serok Trump piştgiriya berbijarê xwe diket. Dadwar Kavna yek ji baştirîn kesaya ew ên ez naz dikim. O giringî bi gunehbarkirina wî neda bû pesendkirina Kavîna. Eger hinekê paş bikeve jî nabe bû demekî dirêj be. Li heman demda hindek sînatorên komarî rixne li demê gunehbarkirina Kavîna digirin. Ku piştî du mehan bû ji berbijarkirina wî û piştî bidawî hatina sê rojan bû li ser guhlêgirtina Kavîna li avahiya Kongresî. Niha piştî 36 salan li ser kirdarekê û li dema amadehiyê de dêta gunehbarkirin û bi awakî nerêk û li duwatirîn çirke de. Sînatora Demokrat Dianne Feinstein li destpêkê ev pirse îna de berbehsan wel heftiya borî bergeh li ser tawankirinê radestî FBI kirbûn. Wel dema Kavîna li berdem komîta dadgehê rawesta bû li heftiya borî Feinstein ev pirsiyare jê nekirbû.